کارودان بردام سبارت به شرعی تر برای شر درست دبن. هرچند عراق بشکنیش به شرعی لهنگ دبین نهاجی کو امریکا و اسرائیل راست و شپا عراق بردوبات کتن وجه حجر شعبیه او ملیشات و برای کو دروی یاسای دانه هر وها للبنان جی به همان آوایی دنها داجی تر ترکیه یعنی گلک آخفتن لسروی شرعی دکتن برای چنده که حکام فیدان گوتو بو امناه لی کو شرعی نافود ناوا ایران دا دروز ببیدن تردگل برئیس عمر اوزمن سیاست مدارج ترکیه یعنی بجن باکوری کردستان دیار بکری همه هندک وی مجاره مناقشه بکن برئیس اوزمن وار باش تو بخیراتی جبو کردستان 24 دست پی که از نرخاندن آوا بزانم سر وی شری هک چاوا دبینن وی شری اف شر بر بکو داده چیتن نافچه بر بکو داده بتن زۆر سپاس ji bo Kurdistan 24 niha bi rastî ez jî wek hemwelatiyekî Kurd ji rewşa şer dilgiran e. بله Yani şer meriv naxwaze. Lê tê zanîn bi salan e İran di herêma rojhilata naverast da biye navenda şer. Ne tenê destpêka şerê İsraîl û Amerîkan. Yani tenderê İranê da jî gelê İranê ji rejîmê nerazî ne. Çendîn car serildan çêkirine, qayrana aborî têde heye, qayrana siyasî têde heye, eşkence heye, milletê wî ji sedî heştê serildan dema çê dike, bi şêweyekî ne mirovane tê binpêkirin. Vê car dema ku êrişê İsraîl û Amerîkan dest pê kir, yani bi gor min di destpêkê de Amerika û İsraîl dixwestin serokatiya İranê ji nav bibin. Jê ra dibêjin decopication strateji. Yani serî jêbirina rejimê bibin ihtimal heye ku İran bi rasyonelê huquqa navdewletî xwe dîzayn bike lê serokê wî têk birin wek Vilayetê Faqî Hamaney têk çû wekî şer dirêj kir. Yani ev stratejiya serî jêbirinê cî negirt. Bi gor min bi roj berfireh dibe aliyekî devletê Kendavê bi mûşekan bombe dike, aliyekî heta li Tirkiye dixe herêma Başîrê Kurdistanê Başekek Ömer bi mûşek û drona lê dixîne. تمام اف سیزده روشن شر بردوام لگوری نرخاندنا و هندوی باوری دانه به آسانی به حسانی یعنی اف دست حالات نهایا ایران وره رخاندن وره جناف برن هندوی باوری دانه اگر هزا وشکانی هزا پجایی در بازی ایران نبیتن دست حالات نهای رخاندن بنره ایران devlet ekivak Irak'ı nine bugün milyon şaşıt hazar kilometre kare bejaya ve geleki dijwar zahmet li dema bejayı da müdahale bu dibi koalisyona ki nav devleti vak çava hazaru nasidu silu pencalar dije faşizma Alman pekat ve de mümkün dibe ana geleki metrsidare yani bir İsrail ve Amerika ile sinordar ne mümkün. O İro şerci, roca sezda da ana vela davasandın, cardın ravşeki metrsidar heye, şava heye. Şava tedi maruf lehirçi dixine, hırçı neyi kuştun, birindad bimine, metrsi hırçı zede dibe. Kabiliyeta hırçı erişkacı zede dibe. Ana İran, eğer bir vi avay, bir avarın levatın, rejim neyi guartın, لسر ترکی، لسر باشوری کردستان، لسر ولایت کنداوی به تایبەتی لسر تنگاوا هürmüzü. مترشیه که مزن دافرینه تنگاوا هürmüzü ne tane harama rojalata naverast. به همین دنیای را تکل داره. یعنی سرکانی آبوری گاز و پترول چاران یکی وی تنگاوا هürmüzü را در باسته. ایران دورپیش بکه ana li keştiye nav devleti bixîne abriya bazirganiye dixitime ji bo wî îhtimal heye ku welatên Avrupayê jî beşdar bibin wek koalisyonekî berfireh
بگو نرین من تدی نرین مرا پک نای لی داخوازی من آوا کو بگو etniki vak çava Yugoslavya gor demografya etniki Başka- İran jinuva dizayn bebe Tamam. şekin nükleer belik Tamam. şekin nükleer ve pakış Kek Ömer. bugor zagone nasıl belik Ha niha çaf li ser helwestê Tirkiyeyê. Yani Türkiye hem hevpeymana İranê ye. Peywendiyên wan ên siyasî, diplomasî, bazirganî hene. Di heman dem da cîrana İranê jî ye. Yani çaf li ser Tirkiye ne. Türkiye wê çi bike helwestê Tirkiye wê çi be? Türkiye wê bikar be piştevanî ji İranê bike yan ev de salata niha vemana wê ji bo Tirkiyeyê baş e yan xirab e? bugor min ana xirabe İran bidü tişta ji Türkiye dilgerane yek piskireka Azerbaycan'a ye na rejima Türkiye şaqa kiviye netebevaya Nijat Perest heye li ser Azerbaycanê xeyalê berfirebûnê didomîne. Xala duyemîn jî Tirkiye endamê NATO'ye. Yani eger sibê ev şer berfire bibe NATO müdaxele bike Tirkiye mecbur bi got peymana NATO'yê xala pênca dibe beşdar bibe. İran ji bo wî jî Tirkiye jî dilgiran e. Lê Tirkiye tenê çawa Hakan Fidan îro diyar kir Türkiye dilgiraniya wî pirsgirêka Kurd e. Dibe bila bi got demografya etnîkî millî İran neyê dîzan kirin ji bo pirsgirêka Kurd. Türkiye bilin ew ew e ew jî İran eger nûva bê dîzan kirin ez bawerim bi got daxwaziya Hakan Fidan jî nayê dîzan kirin. Xwaziya şer heye ew ê ku bedelê şer dane hene bi got ku aramiyekê seqemgeriyekî mayînde çê bibe dibe İran bête dîzayn kirin. Yani ji navbirina serokatiyê nebese bi got min ji vir çûnda. Serokatî ji nav bête birin jî lê we kirça birîndar İran tehlûka xwe didomîne. Tamam. Li ser devletê cinan jî didomîne. Kek Ömer. Hatta min do bele. Hakan Fidan bêjîtin yani bila kes nekeve nava xewneka wiha da xeyaleka wiha da sebaret du şev yani hindek şerekê navxweyî di nava Tirkiyeyê de durust bû. û dibêjîtin em bi hemû cure sînaryokê amadeyne bila kes nekeve nava xeyalekî wiha da ku şerê navxweyî durust biketin navçeyekê ji xwe ra veqetînîtin. Yani mebesta Hakan Fidan çi ji vê yekê? Yani Tirkiye wê bikar be bandora xwe li ser İranê durust bike ku şerê navxweyî durust nebîtin? Na Türkiye Rojava ne vakebe. Türkiye çava Rojava aslen kir statü kazançkirine kurda. Dikhaze li Rojalat jî bike lê şert û mercê Rojalat û Rojava ne vakebe. Yani destirijiya PKK û Öcalan li ser Rojalat nîne. Yek parti Rojalatê Kurdistanê parti kevneşopiya wan heta mehabatê hene. Rast. Ji îmaja terorîzmê dûrxistîne bi têkiliyê navdewletê ra ew xwe hene. Têkiliyê xwe hene yani nikare bêje terorîst ez bi xala netewayê yekbû ya pêncî û yeka terorîzmê dişopînim. Ew ê hincetê nikare bikar bîne. Aliyê dinê Amerika, İsrail ez bawerim ji rewşa Tirkiye agadarim. Hakan Fidan tenê dilgiraniya wî Kurd li wê statûyekî qezenc nekin. Eger İran ji nûva we re dîzayn kirin dilgiraniya wan ne we ew jî rewşekî ne mîrovane ye rewşekî ne mantiqiye jî ji bo berjewendiyê Tirkiye jî tiştekî ne baş e. Çawa ne baş e? Na gelo Hakan Fidan bawer e ku eger îro şer were rawestandin ew Belûcî, Kurd, Azerî, Faris ji rejima İranê razî bibin bidomîne. Tamam, Kek İstikrarê bidomîne ne mümkün e. Ji bo Dest xoş. Berez Ömer Özmen siyasetmedar ji Bakurê Kurdistanê li Diyarbekir gelme bu gelekî spas.